Digel dîmen û sirûştên ciwan û digel xemla bihareka rengîn û keş û hewayekî xweş xelkê bajêrê Duhokê wekî hemî bajêr û bajêrkên Kurdistanê hembêza sirûştî kir. Hemî kes, zarok, pîrokal, genc bi hev re bi van seyrana dilxweş bûn û daxwaz kirin jîngeha Kurdistanê bihête parastin û li heman dem hemî aliyên siyasî bi hev re ji bo serêxistina ezmûna siyasî li Herêma Kurdistanê kar bikin. Em silat xwe cînavî pêşmerge ho em xêrwan wan pêşmerge em ê divêre. Elhamdulillah bihar e sere we hemiya sax bît îşallah Xwedê vî pêşmergî star ketin Xwedê Teala vê dinyayê xweş biketin gelek xweş. Alîkariyê ku dikin û ev jinke paqij bit bo hemî xêzan û ev ê li bêrê û li erdekê dî. Elagê girêşî gel xwe bînin girêş bike elagê xwe gel xwe bete wan an dide ser şarî. Êk rêz bîn heke em êk rêz nebîn naçêbît lazim heke vêt em bibîne êk. Heke em nebîne yek dê mala Kurdî ji nav çît. Lazim em hemî bibîne yek. Gel ailê xwe, gel keçê, gel kurê xwe nebim, bo min gelek nexweş e. Malbat xêzan dihête bêrê ev evê govê tiştê xwe evê dikir, xwarina xwe xwar bû evê dikir. Piştî hingê ma rakin ser û berke paqij kir da heko yekê dî bihête bêrê keyf wî pitir xweş bû. Li dema gêrana aheng û seyrana û ji bo parastina giyanê welatiyan layenên peywendîdar jî wekû polîs, polîsên hatinoçûnê û gelek layenên dî di amadebaşiyê de ne. Herwesa tîmên Heyva Sor a Iraqî digel saxlemiya Duhokê jî li heman cih amade bûbûn. Berê heyva sor a Iraqê tayê Duhokê gel bingehê 122. Em pêk vet harîkarîn bû harîkariya xelkekê. Vêrê çendîn rîdanê hatîne kirin bes hemîş rîdanê sivik in. Elhamdulillah nûket gel par cihaziyeka mezin a hey xelkekê me petrê ya rewşenbîr bûy. Heker halet sivik bin ew qesta me dikin. Heker rîdan bitin bes em pê bihesîn em çîne wan ciha û em harîkariya wan dikin. Hemî salekê û li destpêka werzê biharê û sersala kurdî û cejna Newrozê, gelê Kurd li seranserî cîhanê ahenga digêrît û li Herêma Kurdistanê jî û parêzgeha Duhokê hembêza sirûştî dikin û bi keyf û şadî vê bîreweriyê sax vedikene ve. Beyar Amêdî, Badîn.